Sekreterê Giştî yê Partiya Çep a Kurd li Sûriyeyê Mihemedê Mûsê xebatên ji bo avakirina helwesta yekpare ya partiyên Kurd ên li Rojavê Kurdistanê û amadekariyên Konferansa Yekîtiya Kurd a tê xwestin were pêkanîn vegot. Mihemedê Mûsê bi bîr xist ku ji bo avakirina nêrîneke siyasî ya hevbeş a di navbera partiyên Kurd de gelek hewldan hatine çêkirin û hevdîtinên bi ENKS'ê re hatin kirin. Mihemedê Mûsê serdana Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî ya li Hewlêrê jî weke mînak da. Hewldan hatin kirin û gelek cîhata jî wek dibê destêwerdan û tedexul tê dikirin. Him hêzên navnetewî, Frensî, Amerîkî, Birêz Mezlûm Ebdî, ziyara wî Başûrê Kurdistanê, Hevdîtinê bi ENKS'ê re carek û di du sê yanî em jî ji aliyê xwe de wek partiyê bi ENK'ê wek partiyê yanî xaricî daîra ENKS'ê bi fealiyatê xwe me cedekî baş kir di vî îtîcayê han de û her yek ji aliyê xwe de jî em dixebitin nerînek siyasî hevbeş em karibin bi hev re ava bikin û bi talî şandek bi hev re yek şand. Berê xwe bid Şamê û danûstendin û diyalog û guftugo bi Şamê re bikin, hem ji bo avakirina Sûriyak nû li ser enqadê îstibdadê û diktatoriyetê û hem ji bo mafê miletê Kurd û hemû pêkhatê din di rêvî welatî de. Li gor nerînê me yanî Sûriya nû wê bi çi rengî bê avakirin tê terkîzkirin yanî û em bawer in eva ew ê di cem ENKS'ê jî hebe Sûriyak ne navendî. Iqrara destûrî bi hebûna miletê Kurd wek miletekî jiyana wî ser xaka wî yanî miletekî xwedî xak e. Çareserî demokratî ji pirsgirêka Kurd li gor eraf û muwafîqê dewlî. Iqrara destûrî bi zimanê Kurdî wek zimanekî serekî. Ev tev di çarçoveya destûrekî tewafiqî girêkevtin li ser bive. Li cem me tişkî îdafî heye, em dibêjin Rêveberiya Xweser serê çend sal hatî avakirin wek nemûzecek ji çareseriyê, ew jî li cem me wek partiyê PNK'ê tê qebûlkirin. Kar dibe.